Eyûb deng kim, zonibe tiştî bi Eyûb re dibe, bi te re jî dibe. Bes ê min û te vo nêzîk me nabe. Xêr e gi te bawer kir, te îman kir. Gi te îman nekir û te hîn bawer nekirî, wê îşte elmê dikim vê we'zo heyatê te bixeyrîne. Û ê li me sêr dikin. Xêr e, dûrê Îblîs muştekî ye. Îblîs dûrikî timî li min û te vo gili dike. Di saheyekê de dibê çi? Rûkê ji rûyê Xwedê Melaîke kom kirine, fendesse şeytan wesatahum. Yek pirs dike, yek ji bawermendo ew pir kes dibe, çû û Îblîs konî têk heto. Çû Îblîs konî têk heto. Ji bîr meke ino hîn deynûnê çê nebîyo. Wê îştê Îblîs dixwe ket ser erdê, do ke ser erdê, fe em dibînin Rihî Pîroz dibê çi, kitêbê Tekwîn dibê, Kenet el erd muşewweşe we miqferre. Bi sebebê kê teşwîş çêbî ser erdê? Bi sebebê Îblîs. Manê wîn tekîd dikin. Qesîs tu vê malûmatno ji ku didê me? Ji Eşe'ya dew çor. Dibê re'eyt şeytan hawiyen saqitan alel erd. Do dike ser erdê. Ok. Dûrê gênde çi ye? Dûrê Îblîs çi ye? Miştekî ye. Çû we îşte ehebbe te birokî xwedî jê ro li mêke ne her lê gilike. Dûrê Îblîs dûrikî şîkeyê. Di sihahê dew didiyê ji sifr ru'ye gitkeherê tekîd kê dibê çi? Miştekî, novî xwe miştekî, ku bixwînin manê wîn zonibin. We îştê di sifir Eyûb do evê malûmatino didim we, manê em zonibin, em kitobê pêrûz bi hev vo girêdin û em bielmin. Di sifri ru'ya dew di du do dibê dûrê Îblîs çi dike? Dew di du dehe, Fe'ennehu qed turiha mine's-semâ ilel-ard, Turiha mine's-semâ ilel-ard el-müşteke ellezî yettehim ixwetena emam ilahina leylen neharen. Bi şev û rû. We îştê hîwar çêbî sifir Eyûb do Xwedê vê ro got, got Îblîs tu ji ku tê? Tu li erdê bî? Got erê ez li erdê bîm. Û Xwedê bi Îblîs ro dibê çi? Min eyne eteyt feecebe şeytan minettewefan fil ard wettecewwulî fîha. Xêr e lano cihê gendî ye. We îştê yekcoro bi erdê megir, bi mumteleketê erdê megir, bi tiştî erdê megir. Temam dike dibê çi? Feqale reb li şeytan, Hel raqebte ebdî Eyyûb feennehu la nezîre lehu fil ard fehuwe recul kamil salih yettekîllah ve yehîd aniş-şer. Te dî Eyûb çiqaso însankî rind e û hirû elmê dikim, elmê dikim di ortê vê tengoyiyê de tu ni'metkî ji çavê Xwedê bibê. Em dibînin dibê çi? Te dî Eyûb çiqaso doxrî ye? Eyûb doxrî ye? Eraeyt? Em dibînin Eyûb şexsikî doxri bî bi Xwedê re, bes mişkilok Eyûb hebî. Mişkilok Eyûb çûçik hebî di ortê vê tiştî de. Ku we entîbah kir û we xwend û ê kitobê pêrûz dixwînin, Eyûb mişkilok xwe hebî. Ino qurban ji ber xwe û jinê xwe vo nekir. Ti nobînê dibê qeddeme qerabîn en nefsîhî we en zewcetîhî. Xêr e, xwe kamêl didî. Yek cara em jî dibên ez dûxrim me û xêrî min şoş in. Bes di vê meqtehê de Eyûb qurban ji ber xwe ve nedikirin. Û hev mişkilê Eyûb bî. Em dibînin Îblîs tê dibê ya Reb me cenen ji te hez dike. Te dûr Eyûb girtî, dûr molê wî, dûr heyetê wî, wê îştê Bon te dike wê îştê ti nêlê ez nêzîkê bibim. Xwedê bi şeytên re got, got ez ê milkî wî teslîm te kim. Û em dibînin ji sihahê yekê ji eya dew sê heta 22 yek tê xeberê didiyê dibê çi bî bi Eyûb re? Dibê çêlê te hotên birin, êriş hot ser me. Û her yek ji van jî remz dike. Yekî din hot dibê Qiçkê te non dixwarin ew brûsk doke ser pêz û ez tenê mam ehatêm xeberê bi te dim. 27 eya dibe Îssî hot, dibe Keldaniyîn hotên û hîştir gî birin. Ê çorê dew heyşt. Dibe qiçkê te non dixorin û ve dixorin û dîwar ser wan do ket û bo ro bî û qiçkê te gî mirin. Yekcaro tiştin zerfin ser te ro derbas dibe, bisekin gul xwanin. Tiştê çi ye, manê çi we dibe. Eyûb di wê lehzê de dibe çû rûnişt saciden ve kebbe alel ard saciden ve qal eryanen xerejtu min batnî ummî. Ez tezî ji zikî dêkê xwe otêm û ez ke tezî jî herim. Lê milo novî Xwedê bilind bibe. Ya heba em di vê meqte'ê de dibînin dilê Eyûb di lehzokê de kî bo kî kî şînê Eyûb o lo min çi kirî Xwedê bi te tu xêr bi min ono dikê xêr ono kî dibê mişkilok çûçik dibê mişkilok çûçik o ez onim Xaseten vê vê şûro me pir dibîst çi wext dixwe em ne ji Efrîn otine der. Waw. Te bidiyo îtê, qeherî, girî, îştê çi bi me ono dibe, îştê çi me çi kirî bi Xwedê xêr bi me ono dike. Nexweşîk çûçik derbas dibe tovilê. Bes Eyûb di wê lehzê de şoş nebî bi heqê Xwedê. Gul xono xwe muracea kir. Û gul xweno. Ez teze otêm, ez ke teze jî herim. Bila navî Xwedê bilind bibe. Meqte'ê didiyê, îshahê didiyê dibê çi? Em dibînin dîsa carek din Îblîs got qeyne meccanen dîsa te ew dike cild bî cild. Yanê seke gi nexweşîk ew quruhek çê bibe di heyatê Eyûb de çûkê bi heqî te şoş bibe. Îshahê didiyê gi tu bixwînê Xwedê bi Îblîs re dibe feqale Reb li şeytan hel raqebte ebdî Eyûb feinnehu la nezîr lehu fil ard fehuwe recul salih ew kamil salih yetteqîllah ve yehîd anî şer hette el-an la yezal Mu'tasiman bi kemalihi, hettono ko şoş nebîyo. Dîso dibe çi? Dibe erê eçî min ziror pê kir bes feecebe şeytan cild bî cild fel însan yebzul kul ma yemlek fîdae nefsîhî cild bî cild. Feqale Reb li şeytan ha ena uslimuhu îleyke liyekun welakin ihfaz Nefsehu, nefsê gênde mehfeza ke. Qurmîş nefsê gênde mebe. Emano dibînin dibê şeytan ji hedretê Xwedê derke û çî nexweşi çêbî ji ser sêre heta ber ningo feexeze şiqfeten yehik bîhî quruhehu yanê porîk text bir li xwe dihêşt. Di ortê de, di ortê de, di sahê sisiyê şîn de de ortax mişkilak çêdibe. Tu zanî çi ye? Şe'r dest pê bî. Şe'r wek şe'rê di me ji sahê sisiyê hevalê digên de hatin. Û çiqasa ya heba li me binirin. Çiqasa hevalên me hene te çi kirî? Û ortax şe'r derke. Bi kurmancî dibên tegurme yanê di du bi hev du robin yek li vê aliyê rûniştibe yek li vir. Li gunda we bî gil dawito tê bîrê we em çûçik bîn dawit bîrê me çendik hebîn wê çanî xweş bîn. Yekî şe'r xelas dikir yekî din dest pê dikir. Sê heval Eyûb hebîn. Hatên Eyûb di wê wed'î de dîn. Û eşxasin hene noka eşxasê emidîne. Eşxasê îman kirine. Eşxasin dûr wekevin wekê hevalê Eyûb in. A, ew mesen tê bîrê min xwesiyê min nexweş bî, Sîlva ne îman kiribî. Pênc tixtoro got kanser vê re, pênco di made de. Bi sebebê îmanê te, te îman kir, tu murted di wê îştê bi serî te ano kî bî. Bes Xwedê di ortê wê mişkilê de Xwedê mucîze çêkir. Wîn zanin we giya bîstî, wîn dehin kenîsê wê îştê vê tişta bi serî we tê. Na? We çiqasa bîstî, kê bîstî vê şûra? We heta noka em dibîsin. Heta noka em dibîsin. Dê ho dê û hevalê di Eyûb. Wekî hevalê me ne. Hevalên me hene, eyna wan e. Yimkên hevalê te dêk bavkê te ne, ji te ne razî ne leno te îman kir. Yimkên birokê te ne, yimkên ji aîlê te ne, yimkên qîzê te ye, birokî te ye, ez nizanim kî li me sêr dike. Bes ha leno we îman kir, vê misîbeno hatên serî we û bi serî we tên. Hevalê Eyûb teqsîmê vê vê esfarno 42 ji yek û didu me'setê Eyûb e. Me'set. Ji sisê heta 37 sê heval Eyûb hene rûniştine û sucê te ye û sucê me ye û Xwedê ono kirî û muhacet tegirme çe dikin ber ningî hev. Hew dibê te ono kirî, hew dibê te ono kirî. Xwedê bi te ono kirî heta 37. Hîwar yek xelas dike, îdin dest bi Eyûb dike. Îdin xelas dike, î siyê dest bi Eyûb dike. Bes di ûrtê de Eyûb şûrke dike bi hevalê xwe re. Dibe xweska wî nehatine. Muezzûn mut'ibûn. Dewşeş. Dewşeş Eyûb wan re dibe entum kullukum muezzûn mut'ibûn. Dewşeş didu. Wîn eşxasin wîn mera rea dikin şînê tu werê teziyekê em derin meselen em kehin eze ew em kehin ser nexweşîkî înon ke erê yek wekî te bî mir. Tavilê. Los dibe xwest ku nehato. Yani te hat tejî kir, te hat nefsiyê mêrik kuşt. Di derê ser nexweşkî înon ke erê aile me gîb sekte qelbiyê dimre ê we jî we ye. Muezzûn mut'ibûn. Me dî muştekî heye û me dî muezzûn mut'ibûn heye. Û di mal de jî şexsek heye noko du mekteb hene. Du mekteb hene. Wek jinê Eyûb. Jinê Eyûb vê re got çi bike? Kifriya bike û bimir bila ji te xelos bim. Mektebek heye piştê jinê Eyûb digire. Xêrê dibe no qiçkê xwe der bike re mirin û der bîn. Qiçkê xwe mirin û me'set çêbî û ji şewati we got jinekê. Û mektebek din heye dibe no Xwedê kes ti jino wekî jinê Eyûb nedê te. Bes ez, ez dimniyen ed urtê herd mekteba de ma. Ez yolîkî de heqî dêk heye leno ê min birokî min çû çê û heft sala heyt sala ez onim dêkê me bi şewiti digo ban Xwedê dikir, bi şewiti den dikir. Wekî dêkê pir keso jî we heye. Fed urtê herd mekteba de mektebek heye dibê Xwedê tu jino wekî jinê Eyûb neke û mektebek heye dibê jinkeke kezeb şewitî bî di wê lehzê de wê jûra vê re derke. Mektebek heye dibê jinê Eyûb toliyê qiçik honîn û Xwedê tawîd kir hinek dibên no Eyûb carek din zewicî. Bes kitobê pêrûz nabê zewicî. Kitobê pêrûz ebeden çêrê hewa her teqe. Çêrê jinê Eyûb no zewicî dibê no Xwedê şîn do Eyûb û jinê Eyûb tawîd kir. Wê îştê e pir bi vê onokî e muteatêf bi vê re. Xêre leno yek cara pir cara mu'minîn xêle dibin, siqilmî dibin, la ya Reb me çi kirî? Em der den dikin. Di wê lehzê de ku Xwedê Xwedê te bêlê û te xêle bibe û hebe Xwedê zalê me wek wê edyanê din no Xwedê kê teşewî ke. Em biftilin ser Eyûb. Ji 38 heta 42 Xwedê Eyûb diftilîne. Hûn zanin êriş e. Di tercemê Van Dijk de ji ê heyet xweştir hatiye yazmiş kirin. Ez rim Hemûdê kêf dikim. عندما صلى أيوب أو دبي رد الله سبي أيوب رد الله سبي فمشكلة هابي هفولا أيوب مشكلة بين حياتي جند دو قچكي جند چين إبليس المشتكي گله دکر سر أيوب فقوپ پر وکری بین ده بیره و کی چی لقاء مع يسوع؟ اوكي موضوعك هابي نوفي خو قوبيو بگر. قوبيو کلید که. Ê neçûne lîqa qopi çi ne? Haha te here lîqa tê zanibê. Fa wê îşte Eyûb qopîk vekiribî. Qopîkî mezin vekiribî ino ez kamêl im û em musteqîm im, zebaih ji ber xwe ve nediqedimand. Bes Xwedê çi wext Eyûb fitiland û heyatê Eyûb doxri kir, doxê Eyûb tobe kir. Dibe wereddallah sebye Eyûb. Eyûb çû ji vê êrişê, ji vê tolonê fitilî, Ayet 5 dibe Bi sem'il uznî qed sema'tu anka wel an 5, 42 5 Lê noko min fehm kir, noko min dî. Noko min bi çavê xwe tu dî. Wê îşte ya heba, me tê cem qesîs û xudamo, tu bi çavê xwe Xwedê bibîn, tu jê bixwaz. Tu bi xwe nos ke. Tiştên ruhî mekin heye. Eyûb di ortê îshaha de, tu zanê di ortê îshaha de, di vê îshahna de ji sisê heta 37 timî li Yesû digerî. Tevê çû hev, rimûzê Yesû di vê îshahê de hene. Niha, Eyûb xêr li Yesû digerî, Eyûb li Xwedê digerî. Niha, ji xwe re gulên in Eyûb dibê çi? Niha 33. Leysa min beynihim hekîmen beynî Beynena yeda yedehu ala kîleyna. Eyûb dibê, Kes tune bi min re horikê fehmî mike? Li Yesû digerê, di ûrtê de dixwaze mişkile hil bibe. Xaka me birokê me, gite tişteke ji wezê nebir noko bibe. Gite mişkilokê hil dixwaze ji mişkilê xwe re, Yesû hat ser erdê manê mişkilê te hil ke. Vê elanê ji 0 Eyûb bibe. Eyûb dibê, Ez yekî digerim mişkilê min û te vo hilkê ya Reb. Kes tune destî xwe dînê ser min û ser te? Remzeke ji çi re ye? Salîb re ye. Ehdil qedîm gî, peymanê kevn gî. Di her sifirkê elema dike pêçê Xwedê bibînê, pêçê Yesûa bibînê. Eleyse hekîmen yeda yedehu ala kîleyna? Di ortê mişkilê te de xwe bi tenê mebîn. Eyûb gerî, Eyûb xwest, Eyûb bang kir, Eyûb dibê ya Reb ez dixwazim ez ji vê mişkilê xelas bibim. Çû. Ez li yekî digerim destî xwe dînê ser me her dikim. Herû Yesû el-Mesîh destî xwe kirî destî Xwedê. Xaka me, mişkilê te ye, mişkilê wî ye, mişkilê kê ye ez nizanim. Bes herû bi Yesû re bibe bê destî xwe dîn ser min jî. Eyûb dibê, Ez li yekî digerim. Mişkilê min hil ke. Eyûb ne şerîa xwendî, ne çûye mektebê di Lehûd, ne kitab xwendî, noka yek di urtê de bibe Eyûb misliman bî. Ya Eyûb nizanim çi bî. Qe îşî xwe pê tune. Eyûb li mişkilê xwe heyrî bî, dixwest mişkilê xwe hil ke. Ayetê din 33 Hevok gî Eyûb li çi digerê mişkilê xwe hil ke. Rumûzê Yesûa di di vê sifrî de. 33 23. إن وجد له ملاكا شفيعا واحد من بين ألف ليعن الإنسان من هو صالح له. شفيعكي ئەدگارم ئەیوب دڤرد دەبێ ئەل شەفیعکی دگارم کتۆبێ پێروز عهد جدید دەبێ شفيع تنا غير يسوع المسيح بين الإنسان والله نا ليس شفيع آخر بين الإنسان والله إلا يسوع المسيح وحده. یەک دن 33 4 أيوب ده عندك اهو روح الله هو الذي كونني ونسمة القدير أحيتني. وإيش في البدء كان الكلمة وبه كان كل شيء وبغيره لم يكن شيء فيه كانت. أيوب عهد جديد خوندبي. Eyûb li Xwedê digerî, Elon bî jê re, El Yesûa digerim, El Xwedê digerim, em mişkilê xwe digerim. Hirûk mişkilê kê hene? Destî xwe rokin. Ê giya hene, madî û îctîmaî û zerfî ne û naxweşe. Mişkilê te hel nabe illa ki tu bon Yesûa kê. Eyûb di vir de dibê çi? Nes Ruh Allah ve nesmetul Elî ehyetnî şîn di heyatik ecer bi min de. Idrakê ruhî, çavê di ruhî ê Eyûb vekirî bîn, vebîn. Wê îştê em dibînin di çel û di du de dibê çi? Min noko tu dî. Noko min tu dî. Heva Ehdil Qedîm o, em nehatin Ehdil Cedîdîn. Heva Ehdil Qedîm e û vi qoso Ruhê Pîroz ji me re ser Yesû e'lan dike. Ayet pir in, bes min xwest ez sê ayeto li me mînim, manê em bibînin. Toliyê eheba ez ke bare bêm çi û bi xwe re bêm çi. Doxê çavê Eyûb vebîn, doxê tawîd bî. Di wê lehzê de Xwedê bi hevalê Eyûb re got çi bikin? Herin zebaîho, herin qurbano biqedimînin mila Eyûb ji we re li mêke. Gi mişkilê te hene. Mişkilê binirin, binirin min binirin. Okey, virda wê da. Gi mişkilê te hene. Ser wanê te ser te deng kirine û wanê te birîn dikin. Wanê te êşandine. Rûkê ji rûwa. Gi tu tûbe bikê û çavê te vebibê. Rûkê ji rûwa. Wê ez xwestino êş te bixwazin tu jê rilmêkê. Rûkê ji rûwa ê bibên xwedî tu pê dikevê doxrî ye. Hevalêt Eyûb hatin qurban honîn û Xwedê bi wan re got, got Eyûb tu ji wan re li mêke. Eyûb tu çi bike? Bes kî şînê we bo, kî şînê me bo? Me. Bibe me? Okey. Kanî Îdrîs? Okey. Şînê me bo? Ah, tê bîrê we, wel Isahê siyê bi min re digot çi? Tê bîrê we Isahê çarê ez zano me. Em kî şînê wî bono yanê Îdrîs şînê Eyûb bo ê bû to. We bi min re ano kî ku wîn bi min re ano dernikin. Bes di wê lehzê de di wê lehzê de ya heba Eyûb kînê xwe nebir. Eyûb kînê xwe nebir. Û ne bes we, Xudonê di Eyûb bibe Xudon. Wa aqbala ez çel didu dew yek wa aqbala aleyhi ixwetehu wa exewatehu wa kul me'arifuhu s-sabiqîn wa tenawelu ma'ahu ta'amen fî beytih wa ebdu lehu kulle rifqin ezzû min kul ma nezile bihi Reb min bela wa qeddemu lehu كل واحد منهم بعض المال والخواتم الذهب وبارك الرب آخرة أيوب أكثر من أولها. Xwedê Eyûb tawîd kir û bereke ji kê de hat? Ji Xwedana de. Tu zanê di ortê Xwedanê te de, di ortê eşîrê te de, di ortê malbetê te êna ku bi te nerazî malbetê kê jê razî yê tê kenîsê pir kenê neyrin bi Xwedanê xwe re bê em deng kenîsê. Ê me tovilê hezir kin. Birokê te bi te re denokin, Xwedanê te bi te re denokin. Xêre edarim kenîsê. Rûkê ji rûa werê Xwedê te tawîd ke û nefs wê eşxwestnê. Yimkê noko bi te re denokin. Birokê te ye, xokê te ye, meriyê te ye. Nefs wê eşxwestno. Ê bi te re denkin û bibên ji me re li mêkin. Tê berekê bê ji molê xwe re. Eyûb bî berekê Ji eşîrê xwe re. Bî berekê ji kê re? Ji eşîrê xwe re. Tu jî berekê ji eşîrê xwe re rûyê çavê te û fikrê te û dilî te li ser Yesû be. Doxê el Yesû binirim, el Xwedê digerim. Eyûb di wê sê ayetno de li Xwedê digere. Kes tinayê destî xwe dînê ser min û min û Xwedê li hev diwîne. Kes tinayê şîn de heyatik ecer bi min de. Kes tinayê şînê şîn de şobînekê bi min de. Xoka me, birokê me pere şobînekê nînin. Eyûb nikonî şo bibo, pere vê re hebîn. Wed'î gênde rind bî. Îşî gênde rind bî. Neheşkê here Ewropa tehrîb. No no nedixwest. Umem telefînê nedikirê. Di ortê êşekê de Xwedê Eyûb ro kir. Di ortê êşekê de. Eyûb lehzê çavê xwe dîno ser Xwedê, heyetê gende hot gewrîn. Xweka me birokê me, tu li ku derê dibê? Tu dibê kulfetî min seve bi, qiçkê min ne ti ewlod in, nizom çi yê, nizom çi yê, ez nizom tu dibê çi dilî xwe dono ko, bes ez kê bi te re bibêm. Lehzê û deqê tu çavê xwe dînê ser Xwedê, heyetê te yê were geyrandin. Qisatê Eyûb Eyûb ne kurmik in, bixwe bixwe. Derke ne kurmik in. Ne got nizom çi no no hevalên Eyûb hebîn, jinik Eyûb hebî daxet kir. Îblîs rêkê xwe li Eyûb no û şikand. Bes di ortê wê tiştî gî de Eyûb bi heqî Xwedê şoş nebî û bi çavê xwe jî Xwedê dî. Bi çavê xwe. Dibe edrakt. El-an edrakt. Wê îştê. Mebe eh kamêl im, mebe eh rind im, mebe dilî min sipî ye noka em sekin wekî Eyûb. Ji ber quçkê xwe ve qerebîn diqedimandin û ji ber xwe ve neqedimandin. Bes rûyê tûbe kir. Rûyê tûbe kir heyetê Eyûb hat xeyrandin. Ti jî xaka me, birokê me tûbe bike. Ê silef ez tûbe bikim. Ê didiyê ez zanibim Xwedê qenc e. Ê siyê ê min dêşînin û min birîn dikin ez heqî xwe ji wan nebim bi zorê. No ez teslîm Xwedê kim. Eyetik vê sibê me xwend ji Eyûb 20 dibê isteslêm, teslîm bibe ji meşîetê Xwedê re. Teslîm bibe, heyetê xwe teslîm ke. Qiçkê xwe teslîm ke û malê xwe teslîm ke. Emîn ya heba? Noka înê bibên sebrê min sebrê Eyûb e. Ewekî Eyûb disebrim. Ê noka ez diçû rib te re bikim tê pehneyê li qêpiqê noka hin ko telefînê bişkînin. Ê li me sêr dikin. Wê îştê heba çavê xwe li ser tiştî erdê roke kî bi te re dibê çi kî çi bi te re deng dike. Noka hinek hene ez zanim emidîn di vê hefteyê de hinekê bibên. Xidonê te, ofkî te, dêkê te hewno gî narozîne. Hinek jî hene eyb e, ez fey dikim nizom çi. No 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 no. Çavê xwe li ser, milo çavê te li ser Xwedê bê. Li Yesû El Mesîh biger waqî te giyê werê gewrîn. Eyûb Eyûb çavê xwe dîno ser Xwedê. Bibe muezzûn mut'ebûn. Qut ke. Me qasê hîne kin bike. Gotî timî pit pit ser te denkê û ser filonî denkê û ser filonî muezzûn mut'ebûn e. Bes Eyûb li kê digerî? Şexsekî destî xwe dînê ser wî û dînê ser Xwedê. Şexsek wano nêzîk bike. Şexsek gerek te xoka me birokê me. Ez nizanim vê sibê ev kêro muezzûn mut'ebûn solik in û du sol in li dûr te ne pit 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 deng dikin. Ê û poşê xêrî vê mewalî cem te tune wekî erebe û rebabe. Mewalo ji te re dibên. Yo jî owkî hezîn ji me re lêxe di û pê re kenîn bi yekî şebek kê bî hewl da ji min re got 18 salo kilamik tirkî sêr dike 18 salo timî di ber re didêgrî her wê kilamê dibînê didêgrî toliyê derke dîayê şampo. Eşxasin hene wekî hevalê Eyûb ji te re kilama didinê bes nizanin dibên çi. Muezzûn mut'ebûn dûr te ne hir û eleqa vê re qut ke. Bes îlohî yek hebî şexsik bî emrî gende si salî bî hat bi Eyûb re got û kêlek Eyûb sekinî û tu zanê bes çi deng kir heq deng kir. Heq deng kir. 37 do dibê hat. Kêlek Eyûb sekinî. Gwîn hatine dibên çi? Wîn xêranokî bi terîqok nerind li ser Xwedê den dikin. Xêre bi vê rêkê pîs wîn ser Xwedê den dikin. Xêre wîn novî Xwedê teşwîh dikin. Efwan ne 37. 32. 32. 32 dest pê dike. Şexsik tê dibê pîşê Xwedê sekinî, pîşê Eyûb sekinî we ghadaba 32 3 على أصحاب أيوب الثلاثة لأنهم عجزوا في الرد عليه وإنما چ kirin? Îdona kirin. Îdona kirin. Bes hotên îdona kirin. Bes hotên bi narinde ser Eyûb dan kirin. Bo nohro gu gu hûn çi dikin ser Eyûb? Milo çavê Eyûb û fikre Eyûb li ser Xwedê be. Emîn. Ka mirov bin pê bisekinin vê sibê? Dîsa carek din ez kewînim bîrê te û bîrê xwe. Ez tobe bikim. Ez tîkal nakim ser birri zetî. Daxokê bibe gul xone. Berî tu werê ternîmê bibe ew tesbîhkê. Ka serî xwe xor bike, çi til nû êşek te tê re derbas dibe. Te helê mişkilê xwe çû dibînî. Ca min ez nikanim mişkilê te hel kim, bes Yesû el-Mesîh kane mişkilê te hel bike. Te bibê kenîse mişkilê min hel ke, ez nizanim. Bes Yesû el-Mesîh serî kenîsê hew kane mişkilê te hel ke. وكان إله قد لزم الصمت حتى فرغوا من الكلام مع أيوب لأنهم كانوا أكبر منه سنا. ولما رأى إله أنهم قد أخفقوا في الإجابة على أيوب. Pir cara hene yimkin qiçkê te, loyî te ew qîzê te. Xwedê dişînê heyatê te ro manê cobê te bi te de, manê bi te ro bibe. Wer girêdan bi eşxosin şûrê Xwedê zane. Wer girêdan bi eşxosin eleqeyê gênde bi Xwedê re hene. Hevalê Eyûb Ne xerob bîn bes nefsîyen den dikirin, cesedîyen den dikirin. Derdûrî te yimkin zirûfî ti tê re derbas dibê xoka me, ti dibê mişkilê me bes meblexek çûçik were ji min re ez ê hil kim îşî min rind bibê. Mişkilê me gîha hinek dibên bes ez çê bibim, hinek dibên Tu mişkilê xwe bi xwe hil dike lê tu dixwazê teslîm Xwedê kî. Mişkilê te çi ye? Hur wer pişê Xwedê. Xwe teslîm ke, isteslem ilallah, deqoke bibonokî. Ka em gî destî xwe vekin û em bisekin pişê Xwedê onokî. Gul xwano. Mişkilê te çi ye? Wed'ê te çi ye? Ji rihê pîroz bixwaz. Semeh ke ji rihê pîroz ro vê sibê. Çavê min û te bo biftirînê ser Xwedê. Tu viqoso hot kenîso, tu çûy kenîso. Tu çî pir ciyo. Te pir we'za bîstin, gi we'zê te bîstine yimkin ez nizanim çiqaso we'zan in. Ê li me sêr dikin û ê li vir û êkê poşê li me sêr kin. Gi tu rehet i, tu westî i, tu nexweş i, yimkin tu muqe'd i, yimkin tu aciz i, yimkin Te li misteşfayê ez nizanim merîkî te ew qiçkê te ew kesî te mirî di vê wextê de Eyûb di wê ortê de got, Min bi qilaqa ser te bîstibû lê noka min tu dî. Noka min tu dî. Noka min tu dî. Tu çi dibînê xoka me birokê me? Tu çi dibînê? Noka di hinko de Bes serî mêrî xwe ya Reb şolê mêrî me ono be, şolê qiçkê me ono be, şolê nizam çi. Her û rihî pîroz bi te re den dike. Xoka me, birokê me, çavê xwe ser mişkilê xorok e, hîne ser Xwedê ye. Çavê xwe dîne ser Xwedê, bibe ya Rab. Beriya temam dikim û li me dikim. Li me binirin. Da xoke. El eyn ew çî ke? Miftah el cesed. Kutube. Çav. Wîn zonin gi çavê te çêbî cismî te gîkê çêbibe. Çav. Çavê. Çavê te. Ji vir do. Mişkila gî di çavo de. Her û bi rihê pîroz re bibe mila çavê min çêbibin. Eyûb çavê xwe ro kir dîno ser Xwedê. Mişkilê xwe çêbê. Ji vir do şîfa do ke bedenekî. Wê îşte ewno kî daqokê doxe îşte çi edibê min noko bi fûlo maf kir, bi mêrik maf kir, bi quçko maf kir. Daqokê bibe hinka ez ê noko hinek li me sêr dikin qa oqil ne li cem em. Wê îşte gi tiştî bîr bike ewno em bi hevdir û milo xêrwa bê lehzoke bes daqoke ewno kî bibê ya Rab Çavin ecer min de. Çavê xwe domrîn onokî çavê xwe domrîn. Çavê xwe domrîn mobinê te û Xwedê do bê. Kesî manir. Kesî manir. Zurûfî xwe manir. Li kulfetî xwe manir. Li qiçko manir. Dû îçtîmaê ez kê çi bikim manir. Tişkî tenê. Ya Reb çavê min çêke. Elmê dikim ruhê pîroz kes ji vir netê der wek gotî. Ti pê eş xoso ke hil nebî mişkilê te. Ti pê pero ke hil nebî mişkilê te. Te dermon te got biwesînim ji dervo nexweşiyê me çê bibe. Te got eş xosê oşiq bes ev filonê re denkim îşî me yê çê bibe. Nizom çi, nizom çi. Her yekî milyonuk tişt di sêr de ye. Bes hiro ez dixwazim tu wê milyon tiştî bêlê û çavê te li ser Xwedê bê. Hiro bibê Rab çavê min çêke manê bedenê min gî çê bibe. Edrekt dibê edrekt min dî. Hiro min dî, hiro min dî, hiro min dî. Wel-an. Ra'atka aynay lizalika alumu nefsî we etûb Alumu nefsî we etûb Alumu orta xwe ji xwe dikim ne ji te ya Reb. Doxê çavê min selahê te û qencîbînê te bibînim ya Reb her û elmê dikim her û kes ji vi derê netê der kes sik netê der le çavê wî li ser te bê dilê wî li ser te bê û ji vir hodo lûmo ji te neke ya Reb lûmo ji te neke lûmo ji te neke. Lûmo ji te nake. Lûmo ji te nake. Lûmo ji kesik ji te nake li vi derê. Di vê îctîmaê de kes lûmo ji te nake ya Rab. Ji vir ho de ya Rab. Lizalik elûm nefsî we etûb. Elûm nefsî muteaffiran muaffiran zatî bitturabî we remad. Etûba dikim ya Rab. Etûba dikim her corê min lûme ji te kir. Her corê ez çêrê te bîm. Hemû kulê pir bûye êşa.